Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Di bingehê xetayan an jî çewtiyan de cihêkirina kapîtalîst û karker heye. Cihêkirina kapîtalîst û karker di cewherê xwe de ji cihêbûna koleefendî ya li xanên Romayê cuda nîne. Mirov dikare bişîbîne têkiliya navbera serf û axa jî. Wexta mirov di nava malbateke bavikanî de şêweyê rêxistiniya mêr û hêmanên xwe dispêrê li ber çav bigire û şêweyê rêxistiniya jina pêve girêdayî li ber çavan bigire, Ji serî ve diyar e wê di encama şer de kê bi ser bikeve. Eger em rewşên îstisnayî bidin aliyakî, di encama şerekî serketiyê wê eşkere de, bêguman wê li hemberî jina di encama şer de perîşanbûyî, mêrê hê bihêztir bibe. Jin hê zêdetir bûye ya mêr. Nakokî dîsa heye. Lê bi qasî veguheriye, di nava sîstema mêr û serwer de gaveke din heliyaye. Em mînakê dikarin ji bo gelemperiya civakê bi kar bînin. Di civaka şaristaniya çînî de û heta beriya wê di civaka hiyerarşîk de ku jin bi hezar ta û benî ve bi serweriya mêr ve hatiye girêdan. Eger bi teorî û pratîkê ji jinê xilasî û rizgarî hêvîkirin ji xeyalê wêdetir, ji lêdan û girêdanê zêdetir tiştekî din nîne. Ji kêliya ku jinê pîrekbûn qebûl kir û pê ve êdî neçarî wendakirinê bûye. Berxika li bin kêra qesab çiqasî xwe bitengijîne dikare xilas bibe. Şansê jiyanê yê berxê girêdayî însaf û berjewendiyên qesab e. Dikare ji bo şîr û hiriyê jî xwedî bike û dikare serjê jî bike. Berovajî texmînan, karker li dijî kapîtalîst di nav cureyekî nakokiyê antagonîst de nîne. Em wexta li kapîtalîzma roja me ya îro temaşe dikin, karkerekî karê xwe û mûçeyekî xwe yê baş hebe, Ji tebeqeya ser a civakê tê hesibandin. Yên derba mezin jî sîstemê dixwin, artêşa mezin a bêkaran, gelên mêtingeh, komên dînî û etnîk, piranî jin, dîsa rewşa zarok û ciwanan, yextiyarî û pîrbûn, nakokiyên hundir ê sîstemê eko hawîrdor, di civaka kapîtalîst de nakokiyên di nava tora qademeyên berjewendiyan de, gund bajêr, bajarên mezin biçûk, îqtidar zanist, exlaq sîstem, Esker, siyaset her wekî din û bi sedan nakokî navenda sîstemê diyar dikin. Bêyî ku ev bûyer li ber çav werin girtin, teoriyeke şoreşguherînê ya xwe bispêre karkerekî cihêwaz ê sîstem dikare wî bi hêsayî rêve bibe, şansê wî hîç nîne. Ev yek bi têgihîştineke xurt a civakê dikare were dîtin. Helwesta Marksîst hînê kêmasiyên wê yên bingehîn hene. Nekarîbûye şaristaniyê bi tevahî analîz bike. Engels xwe ceribandiye lê pir bi sînor maye. Nakokiya bingehîn a di navbera civaka çînî û civaka kolektîf a xwezayî de wek li dawiyê hatiye hiştin û şêweyekî paşvemayî dihesibîne. Lê tarîfa me ya berfireh a dîrokî jî nîşan da ku di navbera helwesta demokratîk a komîn û helwesta dewletparêz a hiyerarşîk de têkoşîneke timî û berfireh heye. Nirxên komîn demokratîk bihêlin paşvemayîn û tunebûna wan, berovacî di pêkhatina hemû sîsteman de rola dînamîk dilîzin. Di navê de sîstema kapîtalîzmê jî hûn dikarin bihesibînin. Di derketin, pêşketin û krîza ji hevketina sîstema kapîtalîzmê de nakokiya herî fonksiyonel derbarê nirxên komîn demokratîk de ye. Sîstem dikare karker, gundî her wekî din gelek beşên civakê di nava xwe de bigre û rêve bibe. Heta dikare bike hevkarekî xwe yê baş. Dikare bi sorkirina ferdparêziyê bike ku rêvebiriya wê xuya neke. Lê civak ji civakbûna xwe dernakeve. Ji ber ku civak bi awayekî bingehîn komîn û demokratîk e. Ji ber vê yekê ye kapîtalîzm ferdparêziyê li dijî civakê radike pêdarê. Ajoyên hundirîn radike serhildanê. Civaka mirov berovajî ber bi civaka prîmat. ya meymûnkirina civakê ve dadigerîne. Çendîn civak li ber xwe bide û di dawiyê de bi tevahî ji hev de bikeve, ji bo derkeve holê şansê yê nû çêdibe. Projeyên veguherînê yên civakî eger di serî de vî aliyê bingehîn ê nakokiyan li ber çav bigirin, dikarin şansê serketinê bi dest bixin. Bi vê mijarê ve girêdayî, eger tora exlaqî ya ku kapîtalîzmê bi awayekî sîstematîk hilweşand esas neyê dîtin, ti nakokî bi awayekî teknîkî şansê wê yê çareseriyê nabe. Eger exlaqê civakî nebe, tenê bi rebiyazên hiqûq, siyaset, huner û aboriyê îmkan nabe civakek were rêvebirin û guhertin. Exlaq şêweyekî hebûnê ye, civak xwe bi destê xwe ava dike. Ez behsa ehlaqê teng ê kevneşopiyê nakim, ez behsa dil û wijdanê civakê dikim ku xwe pê rêve dibe. Civaka wijdanê xwe windakirî qediya ye. Balkêş e, sîstema ku herî zêde exlaq ji kûrahiyê ve texrîb kiriye kapîtalîzm e. Ji ber ku sîstema dawî ye, texrîbkirina wê ya wijdanê civakê tê fêmkirin. Sîstema potansiyela xwe ya zordestî û kedxwariyê qedan dibe, wê wextê exlaq jî bi awayekî sîstematîk texrîb kiriye. Ji lewra li dijî kapîtalîzmê têkoşîneke mecbûrî ya etîk, ehlaqê bi zanebûn û hewldan hewce ye. Têkoşîneke bêyî etîk were meşandin ji destpêkê ve hatiye wendakirin. Di Marksîzmê de kesayet bi tevahî di nav nirxên jiyanê yên kapîtalîzmê de dişî. Bajarîbûn zêdetir li pêş e. Şêwazê kurtejiyaneke serwera bajêr bi hezar ben û tayî bi sîstema kapîtalîst ve girê dide. Divê mirov baş bizanibe Marks bi xwe jî bi hezar bend û tayî di nava sîstemê de bû. Di îslam û xrîstiyaniyê de ewqas kesên ji sîstemê qut dibûn û bi dehan salan li keşîşxane, dergah û hucreyan diketin silûk û înziwayê jî tesîreke pir bi sînor kirine. Piraniya têkoşerên Marksîst haya wan ji vî awayê exlaqî nîne. Bawer dikin ku wê bi vê yan jî wê versiyona kapîtalîzmê re bijîn û bi şerê teorîk-pratîk bigihîjin encamê. Di teoriya Marksîst de tezên derbarê şoreşa siyasî û pêvajoya piştî wê de bi awayekî pir xeternak karaktereke dewletparêz û hiyerarşîk heye. Têgînên şer, dîktatoriya proleterya, dewletparêzî hema hema hatine pîrozkirin. Tê zanîn dewlet îqtidar, şer artêş, berhemên şaristaniya civaka çînî ne û bi awayekî mutlaq ji bo jiyana serwer û kedxwaran amûrin dest ji wan nabe. Eger ev amûr ji bo proleteryayê werin pêşkêşkirin wê wextê hê ji destpêkê ve biryar hatiye dayîn wê xwe bişibîne wan. Ji xwe di dema sosyalîzma reel de ev amûr pir baş hatin bikaranîn, serketin pêk hat. Lê piştî 70 salan hat fêmkirin ku şêweyê kapîtalîzmê yê herî talanker, yanî kapîtalîzma Ewropa Rojava weke ku li cem wê bi heft avên paqij hatibe şutin, hatiye avakirin. Şêweyekî herî totalîter û antîdemokratîk ê kapîtalîzmê hatiye damezrandin. Di bin vê rastiyê de têgihîştina dewletê radizê. Dewleta Engels digot divê hêdî hêdî biçûk bibe, bi sosyalîzma reel gihîşt qonaxa herî xurt. Di vir de lêgerîna li niyeta xirab an jî helwesteke di şoreşê bê mane ye. Amûrên bi kar tîne, yanî eger dewlet 100% zebt kiribe jî, wê nabe sosyalîzmê, wê dibe kapîtalîzmê. Sosyalîzm amûrên sosyalîst dixwaze. Ew jî ev in, demokrasî, tevgera hawîrdorê, tevgera jinê, mafê mirovan û mekanîzmayên xweser ên civakê ji bo xwe biparêze. Em di vir de mijarên weke partî, sendîka, aştî, tevgerên bereyî yên rizgariya netewî, polîtîka û gelek tiştên din ku di rastiya civakê de weke hêmanên nîzamê fermî yê li dawiyê nehatine hiştin, dikarin weke mînakên serneketinê nîşan bidin. Wexta di çarçoveyeke giştî ya felsefî û stratejîk de bi çavekî ekolojîk demokratîk li van amûran neyên nertin, di encamê de çiqas amûrên têkoşînê werin bikaranîn jî wê di dawiyê de bi sîstemê ve were girêdan. Rexneyeke din a li Marksîzmê were kirin derbarê konjokturê de ye. Kapîtalîzma di dema Marks de li qonaxa stewînê ye. Marks û Engels jî bi vê sedemê kapîtalîzmê weke mecbûriyetekê dibînin. Kapîtalîzmê mîna buldozereke pêşiya sosyalîzmê veke dinirxînin. Eger em hinekî din bi firehî bînin ziman, pêşketina şaristaniyan civaka çînî ferz dibînin û ji bo damezrandina sîstema îdealîzekirine îman bi hewcebûna vê qonaxê anîne. Me berê jî anîbû ziman ku divê ev wek şaşiyeke bingehîn were nirxandin. Çîn û rêveberî weke dewletê hemû sazî û dezgehên wê bêkêr in û hewceyî pê nîne. Ne tenê hewceyî pê nîne, li pêşiya civakê asteng û muhafazakar in. Bêyî dewletê jî xizmet û ewlekariya civakê mimkun e pêk were. Di serî de dewleta kapîtalîzmê serweriya zêde ya li derve û hundir burokrasiyê mezin dikin û gelek saziyên din ên mîna dewleta civakî li pêşiya demokrasî û hawîrdorê asteng in. Ji aliyê exlaqî ve jî divê saziyên mîna şer artêş, ji bilî parastina demokratîk a mecbûrî, werin redkirin. Marx bi xwe wexta dibêje me teoriya şerê çînî ji dîrokzanên fransî wergirt, ya rastîn taybetiya ku amûrê bi kar tîne bi awayekî xwezayî werdigire. Şêwazê şer ên çînên serwer yekser wek sazî qebûl dike. Di têgîna dîktatoriya proleterya de jî rewş heman tişt e. Zirarê nabîne ku kiryarên dîktatorî yên di dîrokê de weke bûne bigire. Di dema Lenîn û Stalîn de dîktatorî timî dibe rewşa dewletê. Demokrasî bêyî ku bikeve pratîkê tê înkarkirin. Lê wexta Lenîn digot, Sosyalîzm bêyî demokrasiyê nabe, hê zêdetir nêzî rastiyê bû. Di pêvajoyên pêş de polîtîka û şêwazê çînên serdest zêdetir li navendê rûdinên. Dewlet partî dibin heman tişt. Partî li derve û li hundir bi temamî dibe saziyeke antîdemokratîk. Polîtîkayên şer û aştiyê yên di nava sîstemê de êdî tenê dibin cihokên avê ji bo aşê kapîtalîzmê bigerînin. Lê belê ev xeta û şaşiyên bingehîn ên em dikarin hejmara wan zêde bikin, 70 sal jî derbas bibe ji encama xwe ya xwezawêdetir ji hilberandina kapîtalîzmê û xurtkirina wê pê ve nekarin rê li ber guhertinên bingehîn vebikin. Lê bêguman Marksîzm dîsa jî di têkoşîna azadî wekheviyê de ceribandineke mezin û dîrokî ye. Di têkoşîna civakî de alîkarî û kedeke dewlemend e. Giraniya çîn û aboriyê biriyê ilmê civakî. Burjuwazî naçar kiriye ku di mijarên rizgariya netewî, mafê mirovan û dewleta civakî de nermtir bibe. Ji ber helwesta teng a taktîkî li demokrasiyê dinere, azadiya jin û ekolojiyê nikare ji kapîtalîzmê cihê bibîne. Bi sedema ku paradîgmaya wê ya bingehîn a jiyanê di qalibên burjuwaziyê de dimîne, pir bi hêsayî bi ser sîstemê ve dibe. Têkoşînên rizgariya netewî û tevgerên sosyaldemokrat ku bi bandora sosyalîzma reel û îlhama marksîzmê bi ser ketin, weke versiyonên sosyalîst ên hê qels ji xwe hîç kapîtalîzmê qut nebûn. Beşên di nava wan de hê zêdetir alîgirê pêşketina kapîtalîzmê ne. Ji bo girseya xwe dispartinê jî jiyaneke nû nedixwestin, hewl didan ji jiyana heyî wan sûdwar bikin. Pirsgirêka parvekirin û pêşdeketinê bi temamî bi hiqûqa sîstemê re têkildar e. Ya rastîn mirov bi çavên mezhebên mezin ên kapîtalîzmê li sosyalîzma reel, sosyal demokrasiyê rizgariya netewî, lîberalîzm û muhafazakariyê binere, bawer dikim wê hê rasttir be. Mezhebên ji îslam, xirîstiyanî û cihûtiyê derketine çiqas ji çavkaniya cuda ne, mezhebên ji kapîtalîzmê derketine jî ew çend ji kapîtalîzma kok cuda ne. Ya rastîn, cudabûna di navbera mezheb û kokê de bi qasî cudabûna di navbera cureyên famîlyayekê de ye. Di nava kapîtalîzmê de ekolên mîna anarşîzmê û dîn ku bi awayekî tengkirî hebûna xwe dewam dikin, ji marjînalbûnê zêdetir tiştekî îfade nakin. Piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn hewaya serketinê ya antîfaşîstan zêde dewam nekir. Tevgerên ciwanan û perspektîfên şorişger ên 1968 an di paradîgmayê de rê li ber guhertinên girîng vekirin. Li dijî sîstemê bi tevahî nefret çêbû. Hatibû fêmkirin ku wê sosyalîzma reel, rizgariyên netewî û sosyaldemokrasiyê bersiv nedin bendewarî û hêviyan. Dinya ku soza wê hatibû dayîn ji ya berê baştir nebû. Mirov dikare bibêje gelek ekolên entelektuel ên ji salên 1970 û şoreşa 1848 bi Marksîzmê ve girêdayî piştî ku hêza xwe wenda kirin di serî de çepîtiyan û ekolojî tevgera jinê pêvajoya hevdûnaskirinê ya bi gelek ekolan re dest pê kir. Piştî ku baweriya bi kapîtalîzmê û ewqas jî bi sosyalîzma reel şikiya, di salên 1950 de bi duyemîn şoreşa mezin a zanistê û pêşketinên di warê çandê de femînîzm, ekolojî û etnolojiyê gavên mezin avêtin. Ji hevketina sosyalîzma reel di sala 1989 de weke dihate texmînkirin li gorî berjewendiyên kapîtalîzmê nebû. Ev dihat wê maneyê ku yek ji xelekên bingehîn ê sîstemê qut dibe û jê dikeve. Sîstema ku bi şerê sar girseyên xwe li ser piyan digirt, bi dewletên sosyalîzma reel û rizgariya netewî jî serî li gelan digerand, hilweşiyabû. Li gelemperiya dinyayê li hemberî civakên dewletparêz sarbûnek çêbû û yeqîneke xurt pêk hat ku wê ev civakên dewletparêzê nikaribin çareseriyê bînin. Netewparêziyê û dewletên netewî bi giranî qabiliyetên xwe yên sergerandinê wenda kirin. Li welatên pêşketî yên kapîtalîst jî ji bilî demeke kin dewletên di warê civakî de xweşhal jî bandora xwe wenda kirin. Sîstem ji her alî ve ket qonaxeke nû. Wexta mirov li dîroka kapîtalîzmê dinere, Rönesans yek ji sîstemên civakî bû, karîbû bi rêk û pêk ji neqeba kaosê derbikeve. Bi hostayî ji şoreşên siyasî sûd wergirt. Bi şoreşa pîşesaziyê gihîşt lûtkeyê stewînê. Bû yekemîn sîstem belavbûna xwe ya li tevahiya dinyayê temam kir. Di dawiya sedsala nozdemîn û serê sedsala bîstemîn de bi krîzên kûr re rû bi rû ma û wê hewl bihata dayîn ji bo bi şerên cîhanî çareserî bibûya. Ya rastîn krîza kapîtalîzmê tevahiya sedsalê tijî kir. Şerê cîhanê yê yekemîn û duyemîn, navbera wan, beriya wan û paşiya wan nîşan didin ku sîstem tenê dikare xwe bi şer li ser piyan bigire. Piştî ku sosyalîzma reel û versiyonên wê dijberî zêde kirin, şer ji rengê germ derbasî şerê sar bû. Ji hevketina 1989 ev îmkan jî ji destan girt û sîstem weke ku xwe di valahiyekê de bibîne mat sekinî. Aliyekî ku êrîş bibe ser nedidît. Hewce bû dijminê nû biafiranda. Di dawiyê de wê ev yek di Rojhilata Navîn a koka wê Îslamî de bidîta. Di termînolojiya dema nû de êdî têgînên globalîzm û împaratoriya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hene. Globalîzm tê maneya belavbûna sîsteman û ti aliyekî wê yê nû nîne. Ji klanên seretayî û heta îro hemû sîstem globalîst in. Her sîstema bi ser bikeve pir hindik şansê xwe yê belavbûnê heye. Împaratorî têgîneke kevn e. Piştî ku dewletên sîte zêde bûn û dewlet jî bû dewleta hemû sîteyan, Ji bo derketina împaratoriyê şert û merc amade dibin. Her ku sîte zêde dibûn, berfirehbûna împaratoriyê jî xwe ferz dikir. Şêwaz û qadên berçav ê împaratoriyê derdikevin holê. Kevneşopiya împaratoriyê ya Sargon bi dagirkirina Aqad a sîte bajarên Sumeran her çû pêş deket. Împaratoriya koledar a Romayê heta wê rojê împaratoriya herî xurt û berfireh a dinyayê nas kiribû. Osmanî û Bîzansa feodal a di şûna wê de hatin damezrandin kevneşopî dewam kirin. Li Çîn û Hindê jî împaratoriyên bi heman rengî hatin damezrandin. Hînê di qonaxa damezrandina kapîtalîzmê de Portugalan, paşe Spaniyan û dûv re jî Împaratoriya Îngilistanê ya Rojlênaçava kevneşopî heta dawiya Şerê Cîhanê yê Duyemîn birin. Piştî şer tengezariya di navbera Împaratoriya Dualî ya Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê û Sovyeta Rûsya de bi hilweşîna Sovyetê ya di sala 1989 de bû yekalî. Li pêşiya kapîtalîzma Romayê êdî ti asteng nemabû. Karekterekî împaratoriyan heye ji unîter û navendîbûnê zêdetir bi awayekî eyaletan parve dibe. Ji ber ku gelek kevneşopiyên dewletên berê qebûl dike, zêdetir şêweyekî sist ê federasyonê timî li pêştir xuya dike. Ji derve çiqas hêzê bixe bin serweriya xwe, di hundir de jî ew çend rewşa dewlet, eyalet û walîtiyên hewce jî zêde dibe. Belavbûn û berfirehbûneke di asta global de bibe wê kevneşopî zêde bibe û xwe dubare bike. Împaratoriya Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê jî di dema xwe de li hundir û derve bi heman astengan re rû bi rû dimîne. Nuqteyek heye divê baş were zanîn, Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê ji sifirê împaratoriyê ava nake. Kevneşopiya bi hezarsalan dewam dike. Neçar e dewam bike jî. Sîstema dewletên dinyayê bêyî împaratoriyê nabin. Hebûna dewletên ji hev serbixwe faraziye ye. Di heqîqetê de nîne. Ya heyî dewlet hewceyî hevdu ne. Di nav sîstemê de ji yê herî xurt heta yê herî qels hewceyî hevdu ne û hin ji wan jî dibin împaratorî. Di nav wan de yê herî sîstema xwe xurt weke împaratoriya mezin dibe xwedî gotin. Ev kevneşopî ye Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê ji împaratoriyên dawî Sovyeta Rûsya û Ingilistanê wergirtiye. Li ser cografyayeke berfireh bi sedan ziman, çand, avabûnên siyasî û aboriyê dihewîne û bi gelek awayên berfireh û kûr serweriya xwe berfireh dike. Sermaya zêde û kara sîstemê ya kombûyî wê timî vê pêvajoyê dehf bide. Mêzîna karê bi berfirehbûn û belavbûnê re têkildar e. Wexta têkiliyên gelek hêzan xira bibin têkilî tengezar dibin. Ji ber pîvana yê herî xurt ev tengezarî rê li ber qutbekî yanî cemserekî din venake. Ev li dijî mantiqê sîstemê ye. Împaratoriya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û globalîzm piştî salên 1990 di vê çarçoveyê de li mêzînekê digerin. Kaosa sîstemê ya kapîtalîzm dijî dide xuyakirin ku krîzê bi awayên berê li dawiyê neyê hiştin. Ji lewra globalîzma demê wê di nav krîzê de derbas bibe. Hêmanên krîzê zêde dikin tevî ku ji berê ve mane xuyayê wê şîdeta krîzê zêde bikin. Tevî hemû tedbîran ji ber qanûna kar a hindik dibe, ji qirêjbûna hawîrdorê, ji ber bacan mesrefên zêde dibin, mesrefên ji ber kiryarên dewleta sosyal zêde dibin û muxalefeta demokratîk wê rêjeya danaser hev a sermayê teng bibe. Cudabûna di navbera têgînên derve û hundir de wê pir kêm bibe. Globalîzmê naçar bihêle ku mîna dewleteke bi tenê tevbigere. Di qonaxeke bi vî rengî de wê sîstem û mutefikên xwe têkiliyên xwe ji nû ve sererast bikin. Dewletnetewên di qonaxa derketin û stewînê ya kapîtalîzmê de derketin û hindek taybetiyên wan ên serxwebûnê hebûn êdî dibin asteng. Ji ber ku dibe hêza herî mezin û ji ber karaktera aborî ya globalîzmê êdî derdê netew-dewlet û netewparêziyê nakişîne. Bi taybetî dewletên komar ên li ser rêya kevneşopiya şoreşa Fransayê wê hê tengav bin. Ew ê li ber xwe bidin û bibin mînaka muhafazakariyê. Çavkaniya nakokiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Yekîtiya Ewropayê ev rastî ye. Demokrasî û Komartiya Ewropayê di mijara serxwebûna kevn de çavnebar e. Dîsa kolonyalîzma xwe ya berê bi bîr dixîne. Ji bîr nake ku kapîtalîzm kabeya wê ye. Lewra tengezariya di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Yekîtiya Ewropayê de ji dil e. Tevî ku Pasîfîk, Çîn û Japonya weke sêyemîn qada kapîtalîzmê lê hêşîn bibe tê fikirîn û potansiyela wê hebe jî dikarin qismî serxwebûna xwe biparêzin. Yên di vê komê de cih digirin di warê texlîtkirina yek û têkel sîsteman de hosta ne. Welatên mîna Rûsya û Brezîlyayê jî wê qîma xwe bi serxwebûneke qismî bînin. Mantiqê hêzê yê sîstemê vê yekê ferz dike. Welatên mîna Tirkiyê di navberê de mane û wê hê zêdetir tengav bibin. Koma dewletên weke serserî û asî têne binavkirin û nakevin bin zeft û reptê jî wê bi hêza sîstemê ya eskerî, aborî û çandî bînin îmanê. Rojhilata Navîn ku li hemberî sîstemê dûrî helandinê ye, yanî kevneşopiya wê ya xurt a şaristaniyê, îslamiyet, pirsgirêkên ginan ê aboriyê, Helwesta wê bi temamî rewşeke asî îfade dike. Komûnîzma dema şerê sar îdî cihê xwe ji otorîterîzma kesk ya Rojhilata Navîn re hiştiye. Avahiyên otorîter û muhafazekar ên di bin perdeya Îslamê de neçar in parçe bibin. Lobiya cihû ya di hêza dinyayê de naçar e xewna xwe ya hezarsalan Îsraîlê û hesabên xwe bi cih bîne. Mantiqê sîstemê yê heyî îdî bi vî awayî nikare Rojhilata Navîn hilgire. Bi êrîşên li dijî bircên cêwî yên di yazdeh Îlona sala 2002 duyan de ku tevlî hev û komplowarî bû, pêvajoyeke nû ne tenê ji bo Rojhilata Navîn dest pê kir, sîstem bi dînamîkên nû yê wê çarenûsa wê biguherîne re rû bi rû hişt. Di dergûşa derketina şaristaniyê de kevn û nû rû bi rû dibin. Ya rastîn ev rû bi rûbûn bi surprîzên şêweyê nû yê şaristaniyê diyar bike tişiye. Belê, we pareznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.